Hejmarek ji 15 xortên û keçên Kurd li bajarê Dirbêsiyê dest bi weşandina radyekê kirin di bin navê Radya Dengê Zelal. Ev ciwanên Kurd armanca wan ku karibin rolekê bilîzin di pêşketina miletê Kurd di warê ragihandinê de li Rojavayê Kurdistanê. Li ser pêla 100.5. Niha me nih dest bo hefteyek me me dest bi weşana xwe nîtêz kiriye. 23 bernameyê me heye. Sê ribê wa bi zimanê Kurdî ye û bi sê bernameyê Erebî heye. Mebesta me bes em çanda Kurdî û zimanê Kurdî belav bikin. Ev radyo di vê demê de bi rengekî têz tê weşandin û programên wê bi taybet li ser rewşa civakî û aborî ya ku miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe. Dengê Zelal radya yekem li bajarê Dirbêsiyê ye. Bi rastî gava me dest bi karê xwe li vê de kir, me gelek astengî zor dît. Yek jê ku elektrîk li vê de zêde qut dibe. Em ser motora dişixulîn radya xwe. Ev jî astengiyek pir zor û pir mezin e. Em bêtirî 12 saetan nikarin bişixulîn. Armanca me ji vî ji vî radyehê ge em dengê xwe bigihînin milet, dengê zimanê Kurdî, çanda Kurdî, hunera Kurdî. Bi taybetî em pişkî dûrî siyasetê tê, aliyê siyasetê dikevin, bi rastî partî partiyê me Kurda gelekî hene. Em dixwazin di rewşa di aliyê civakî de bêtir kar bikin, di aliyê meşakilên di nav em wek dibên bi erebî di nav mujtema de çêdibin ge wek helek jêr bê dîtin, çi mişkile hebe ge helekî baş jêr bê dîtin. Wek tê naskirin ku ragihandina azad ew yek ji xalên pêşketina mileta ye. Ji ber vê yekê ji van xort û keçan tê xwestin yên dengê zelal kar dikin, rola wan sereke be di ragihandinê de û çareserkirina pirsgirêkên miletê Rojavayê Kurdistanê. Ebdulwahab Hiso ji bajarê Dirbêsiyê, Kanala Ark.